Aloziya di navbera Rûsya û Kurdan de kûrtir dibe. Dema ku hêzên Kurdî û Koalîsyona Navnetewî gihîştin Çemê Firatê li navçeya Dêra Zorê ku girîngtirîn zeviyên petrolê yên mîna El Umer û Tenek lê hene. Ev yek li rastî nerazîbûna Rûsya, rejîm û Îranê hat û alozî di navbera Kurdan û Rûsyayê de dest pê kir. Bi mebesta ku şaştî neyên derxistin, odeya hevbeş di navbera her du hêzan de çêbû. Rêdana Rûsyayê ji bo Tirkiyeyê ku êrîş anî ser Efrînê, ev yek bû sedema qutbirîna têkiliyan di navbera Kurdan û Rûsyayê de û şerê daxuyaniyan di navbera her duan de dest pê kir. Hêzên Kurdî Rûsyayê bi xiyanet û bazirganiyê pesin dan. Di hevpeyvînekê de ya Dengê Emerîka bi endamê Fermandariya Giştî ya Qesedê re Hesen Qamişlo pesindayîna Rûsyayê bi xiyanet û bi bazirganiyê dûrtir çû. Fermandarê Qesedê Hesen Qamişlo got, Rûsya hevdîtinan bi DAIŞ'ê re li navçeya Dêra Zorê pêk tîne. Xeta avê li gorî melûmatê dest me de hene têkiliyê we û meselen bêjin têkiliyê we û dewleta Rûsa heye. Hevdîtin di navbera we û dewletê Rûs dewleta Rûsa de heye. Yanî em nebêjin dewlet ama hêzên Rûsyayê ku li vê derê ku dibêjin em ji bo DAIŞ'ê li herêmê ne li dijî şerê xwe li dijî DAIŞ'ê dimeşandin ama gelek melûmatê ku di destê me de ku têkilî jî bi we re tê meşandin hene. Niha di operasyona Bagera Cezîrê de ku yek ji girîngtirîn operasyonên Qesedê ye li dijî DAIŞ'ê, ew devera armanckirî nêzîkî deverên jêr kontrola Rûsya û hevalên wê ne. Lê ew odeya hevbeş di navbera Qesedê û Rûsya de niha hat rawestandin. Berdevka operasyona Bagera Cezîrê Lîlwa Ebdallah dibêje hevrêziya li gel Rûsyayê hat rawestandin û beriya destpêkirina operasyonê hêzên hevalbendên Rûsya hewl didin ku şerê me li dijî DAIŞ'ê asteng bikin. Helbet odeyên hevrêziyê di navbera hêzên me û Rûsyayê de hebû, da ku rê li ber tengasiyên rejîmê bo hêzên me di operasyona Bagera Cizîrê de bigire. Lê rejîm bi rengekî domane hêzên me tengav dike. Û beriya çend rojan derbasî çar gundan bûn ku hêzên me ew rizgar kiribûn. Û niha çi hevrêzî di navbera hêzên me û Rûsyayê de tune ye. Nakokiyên Rûsya û Kurdan her dem derbas dibe kûrtir dibe. Helwesta Rûsya ji Efrînê hişte ku kolana Kurdî li Sûriyeyê ne tenê dilgiran be. Kurdên Sûrî dibêjin ku Rûsya di hundirê Sûriyeyê de dijmin e. Şopînerên rewşa Kurdî li Sûrî dibêjin ku derî ser hemû îhtîmalan vekiriye. Nexasim ku hevdîtinên sêkoşe di navbera Rûsya, Tirkî û Îranê de tenê mijara Kurdan û Emerîka di rojeva gotûbêjên sêkoşe de ye. Rûsyayê ji xwe niha civata çêdike li Astanayê. Di wê civatê de Îran hazir e, Tirkiye hazir e. Bercewendiyê Kurda ber bi çav nayê stendin. Bercewendiyê wan dewletên êgê dixwazin projeya Kurdî li vir têk bibin. Yanî ew tê berçavgirtin ji aliyê Rûsa ve. Ew jî tê xuyanêkirin, tê diyarkirin ku wê di demeke nêzîk de têkiliya Kurda û Rûsa venegere wê ev têkilî ber bi aloziyê ve here. Şerê Kurdan li hemberî terorê û hevvalbendiya wan li gel Emerîka û bargehên leşkerî yên Emerîkî li Rojava ev yek sedemên ku dihêle Rûsya, Tirkî û Îranê Kurdan bixin nîşana êrîşên xwe de. Kolana Kurdî jî vê pirsê dike, Gelo wê Emerîka hevalên xwe yên di şerê li dijî terorê de biparêze yan na? Nexasim ku piştî Efrînê baweriya kolana Kurdî bi hêzên navneteweyî hatiye hejandin. Zana Omer, Dengê Emerîka, Qamişlo.